Yasa jimara sê ya sala 1973 ku jimara wê 135 e. Yasa erzûhalçiya li fermangehên fermî û nîmçe fermî berkar ku ev yasa li seranserî Iraqê kar pê tête kirin. Evê yasayê rêxistina karê dadnûsa her îcaze yanî îcaza wan bigire heta muhaseba wan heta yanî terxankirina û destnîşankirina parê wan ev e desthilatê hesriyê dadgehê berayî li her qezayekê û li her her parêzgehekê. Wate bo hîç layenekê cêbecêkar nîne wezaret bit an kompaniyeka taybet bêtin rêxistina vî karî bikitin ta mazal qanûn mewcûd e ev e xerqeka yasayiya rûn û aşkere ye bo vê yasa ku ev rûke ber karê seraserî Iraqê. Ji layekê dî ve ev girêbeste hevdij e digel binemayê meşrûiyetê, wate yasa me ya hey, wezîrî ya hatî hindek rênmayî û sîstem û biryara bêtin karekê rêk bixit hevdij bin digel yasayê, ev e pêşêlkirina mebde'ê meşrûiyetê ye û ev e tecawiza desthilata tenfîzî ye li ser desthilata teşrî'î wate pêşêlkirina mebde'ê fesl beyne sulutat e ji Her wisa şêwazê ev girêbeste pê hatiye girêdan. Ber û va jî wan prensîp û rêkarên yasayî ye yên berqirar il. Li Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî ku divêt ev e projeyek e, evê kompaniyê pêşkêş kirî bo xizmetkirina hewelatiya. Ev proje vêt bête ragihandin û vêt serkêmkirin bo bête kirin û munafese û kêbirkî di navbera kompaniya de dibîtin, kompaniya eger ev munafese heba, kompaniyek heba heman xizmet û bi kualitiyeka baştir gelek bi parekî kêmtir pêşkêşkî hewelatiya kiriba bes ev e nehatiye kirin û ev e jî xerqeka qanûniya diye.